Silavê var baş hevan no hevî dikim û tev baş in, selametin, çend û çê me amedekirine dixwazim pêşkêş bikim. Bi taybetî di derbarê Kobanî û Kerkûkê de niha çeteyên dewleta Tirkiyeyê dest pêkirine dor li Kobanî teng dikin. Armanca wan ew e qedera Kobanî bikin wekê ya Serêkaniyê, wekê ya Efrînê. Ev plana dewleta Tirkiyeyê beriya çend roja jî me ji we re gotibû. Şîrovêgerên siyasî tev di wê qenaetê de ne ku Kobanî ne dibin kontrola Şamê de ye, di kontrola Enqerê de ye. Ew dewleta Tirkiye cîranê me yan jî dewleta me êdî min çawa pênasê dikin bikin. Niha dixwaze Kobanî ji Kurdan bigire. Dixwaze Kobanî bike cî û meskenê çeteyan. Ew çeteyên ku di kontrola wan de ne, ji wan meaş digirin. Yani bendê wan çeteyan di destê dewleta Tirkiye de ye. Ev du rojin Erebeyên zirxî wekî karwanên eskerî ber vê Kobanî vediçin, dor lê teng kirine û aniha ambargo didome. Ambargoyekî çawa ye? Ne xwarin heye, ne gaz heye, sotemenî. Mesela tiştekî tune merû ser xwarin çê bike. Zarok birçîne. İnsan ji erî dikevin. İnsan li ber mirinê ne. Yani heta kengê merû çawa bibêje nizanin. Merû çawa bibêje. Yani çare çi ye em nizanin. Mesela aniha li Bakurê Kurdistanê meş û mîtîng hene ji bo pîrozkirina heştê Adarê. Mesela heştê Adarê kengê ye 20 rojê dine, 15 rojê dine. Yani ew însanên me ku xwe amade dikin ji bo pîrozkirina heştê Adarê, mesela dikarin xwedî li Kobanî derbikevin. Meş û mîtîngên pir mezin çê bikin. 600,000 însanên me li Kobanî aniha asê mane. Tî û birçîne, nexweş in, li ber mirinê ne. Derman tune ye, xestexane tune ye, mektep tune ye. Hevan no cî ku lê perwerdeyî tune be, hemî aktivîteyên din, xebatên din heram e. Hele divê Remezanê de. Tu xebatekî din ne meşrû ye. Tu meş û mîtingekî din ne meşrû ye. Çünkü li wê derê cî ku perwerde hatibe sekinandin, aniha bi darê zorê hatiye sekinandin. Cî ku cî xwendekarên Kurdan aniha lê koçber radikevin. Yani dibistan niha biye kampên koçberan. Ne vegera wan heye, ne çareseriyekî heye. Wana hemî problemin. Ji ber vê pêşniyaza me ew e, banga me ya acîl ew e li Bakurê Kurdistanê hemî meş û mîtingên xwe, plansaziyên xwe bidin sekinandin, ê pêvajoyî jî di nav de. Hemî bixin fealiyetê ji bo Kobanî. Eger nebe nabe. Kurd li Kobanî eger şikestinekî bijî, bişkên carekî din îflah nabin. Ji bo tu armancekî din ranabin Serbiya. Ji ber vê milletê me Bakurê Kurdistanê rica min ji we ew e, yan jî nizanim yani merû rica çiqa rast e nizanim. Yani hûn ê bêjin tu kî tu rica dikî, rast e, ew jî rast e. Yani tiştekî ji destê me nayê. Êdî maye ser we hevano. Tenê ji were bînin bîra we ku aniha dewleta Tirkiye ku ji aliyek ve Kurdan dixapîne dibin navê pêvajoyê de, ji aliyek ve jî dor li Kobanî teng kiriye, destûr nade ku zarokê me biçin mekteba Kurdî, rê nade ku însanê me li wê derê bikaribin bedena xwe xwedî bikin ya. Mesela wî rojê min însan ketibû dora gazê, bi hezaran însan tûpê xwe girtine ketine dorê. û em pê dihesin ku ev ketina dorê a ji bo hevkî gaz ku ji bo însan xwarina xwe li ser çêkin, beriya êrişa çeteyan jî heviye. Yani ev krîza gazê. Çareser nebiye. Ji aniha dewleta Tirkiye ji aliyek ve dor li Kobanî teng kiriye, dixwaze Kobanî ji Kurdan xalî bike, Kurdan bide koçber kirin, ji aliyek ve jî li ser Kerkûkê xwedî plan û projeye. Mesela ana Tom Barak dîsa çûye Iraqê. Mesela Tom Barak normal ambasadorê Amerîka ê li Tirkiyeyê. Tamam, ji Sûriye berpirsiyar. Ama divan rojê naviyê de tere Iraqê. Her kesî re hevdîtina pêktîne. Ana çûya Rêzdar Mesûd Barzanî re jî hevdîtina pêktîne. Çûye wî dibîne. Di çêkirina hikûmeta nû ya Iraqê de dixwaze
خودی باندور به و خوازه کردان بکشینه سر وی خطی د سر دا جید خوازه کرکوکی جبو خاطره ترکا جبر کو سر ناوی ترکا دخبته دخوازه کرکوکی ج کردان بگیره çeteyn xwe dajon ser Kerkûkîyan ha. Hûn ne mesela temam Erebin ama ji dewleta Tirkiye re xizmetê dikin. Aniha pîlan û projeyên dewleta Tirkiye çewal ser Kobanî heye eynî ew li ser Kerkûkê jî heye. İnsanan dixwazin bitirsînin, bidin koçberkirin. Wextê ku însan reaksiyona xwe nîşan bidin, berxwedan û serhildina xwe nîşan bidin, wê demê hinek navber didinê. Ama dev ji proje xwe bernadin. Vana însanê bêbextin dibê mirov rastiya dijminê xwe zanibe hevandan. Yani çavê we bila ser Kerkûkê be eger bikaribin Kurdan bidin koçberkirin ji Kerkûkê hêdî ber bi Hewlêrê vetên. Silêmanî, Hewlêr, hemî de hedefa dewleta Tirkiye de ye. Dijminê xwe piçûk nebînin. Dewleta Tirkiye tu car dev ji Kurda bernade. Anha mesela daxuyaniya Tayyip Erdoğan heye dibêje Türkiye gav bi gav ber bê armanca xwe vediçe. Digêje armanca xwe. Armanca dewleta Tirkiye em zanin çi ye? Bi temamî per û baskê Kurdan jêke bavêje. Kurdan bê zanîn, bê îlim bihêle. Kurdan bê dewlet bihêle. Kurdan bê statû bihêle. Bê parastin bihêle. Her tişt tenê hewcê Tirka bike. Yani armanca dewleta Tirkiye ew e Kurdan bike kolê dewleta xwe. Her tiştê ku layıqê xwe dibîne, layıqê Kurdan nabîne. Niha İlham Ahmed Rohilat Afrîn tevlî civîna Parlamentoya Ewropayê dibin. Ev tiştekî baş e. Lê min ji ajansa Anha girtiye basa saeta civînê dike lê basa roja civînê nake. Ê madem ki tu basa saetê dikî navbera saet 16 û 17 de civînekî pêkitê li Parlamentoya Ewropayê mijar bi temamî Suriye û Rojavayê Kurdistanê ye. Tamam İlham Ahmed Rohilat Afrîn diçin Brukselê tevlî dibin. Wezîra me ya karê derve em bêjin İlham Ahmed fermandara giştî ya YPJ Rohilat Afrîn wê tevlî civînê bibin. Di civînê de pêvajoya danûstandinan ya dinebera Qesê de û hikûmeta demkî ya Şamê de wê werin nirxandin. Di aynî demê de hewldanên dîplomatîk yên dawî jî wê werin analîz kirin, guftûgo kirin li konferansa ewlêkeriyê ya Münihê ji bo parastina piştgiriya netewî li wê derê hatibû meşandin. Yani hewldanên dîplomatîk ku li wê derê bingeha wî a vetibû danîn wê bidomînin. Niha mesele ev e roja wî jî muhaqqaq li ser medya civakî em ê bibînin ajansê me de tune ye. Vê derê em ji hevalê me ajansa Anhayê rica dikin nûçeya xwe serrast bikin bi vî şeklî nabe. Niha mesela Tayyip Erdoğan çi dibêje? Yani acayip gotinên beredayî dike yan jî gotinên rast e ji bo dewleta Tirkiye. Mesela kabîneya Tirkiye bi seroketiya Recep Tayyip Erdoğan civiya. Erdoğan piştî civînê daxuyaniyekê da çapemeniyê. Erdoğan da axaftina xwe de balkişand ser pêvajoyê. Teqez kir ku ew ê vê stratejiyê bigînin encamê. Encam çi ye? Divê milletê me ezîz bi malbatên şehîdên me re piştgirî dide vê pêvajoyê ku em ji bo bi dawîkirina terorê baweyekî mayînde birêve dibin. Mesela Tayyip Erdoğan pir baweyekî vekirî dibêje. Armanca me ew e ku em terorê baweyekî mayînde daîmî bi dawî bikin. Demokrasiya ku li Tirkiye pêk were jî bi kerê Kurdan nayê hevandan. Dawa Kurd tune ye divê pêvajoyê de. Yani dawa Kurd tune. Mesela ji bo çareserkirina dawa Kurd yek tiştek lazim e pêşî û dewleta Tirkiye li xwe mikur were îtiraf bike ku xwestiya Kurdan bike Tirk lê bi ser neketiye û ji vê saetê şûn ve jî êdî naxwaze Kurdan bike Tirk. Yani em vê îtirafê dixwazin ji dewleta Tirkiye.
Em ji devê wan dixwazin bibîsin ku me 8 salan mücadele kir ji bo em we bikin Tirk lê û nebûn Tirk. û bi vê pêvajoya re jî êdî me biryar daye êdî me dev ji siyaseta xwe ya Tirkkirina Kurdan berdaye. Em vê mikurhatinê dixwazin. Yani îtiraf. Heta ku em vê îtirafê ji devê dewleta Tirkiye nebihîsin hevano, ji bo me maneya pêvajoyê tune ye. Dewleta ku îtiraf neke ku xwestiyê me bike Tirk, nikare çareseriyê bîne ji dava Kurd re. Divê tevê yên ku ji terorê Sûdê werdigirin jî pêvajo bi gavên saxlem ber bi armanca xwe vedice. Yani hin kes hene ji terorîzmê fayde dibîne, digel wan jî, digel astengiyê wan jî divê em vê pêvajoyê gav bi gav bawekî saxlem ber bi dawiyê ve dibin. Em ê parastina hukûqa xwe ya biratî jî bidomînin. Mesela çi ye? Parastina hukûqa xwe ya biratî, yani biratiya me ya hey bi vî şiklî ye. Yani begem dikin, begem nakin hûn zanin. Ama bi vî şiklî ye. Em ê bi vî şiklî bidomînin. Gotinê Tayyip Erdogan ew qasin. Heqê Kurda, perwerdeyiya Kurda, pêşeroja Kurda, 30 milyon Kurdên li Tirkiye wê çawa bin. Wextê ku qedera me di destê wan de be, bi vî şiklî tev digerin. Lê em tev jî dizanin, mesela du hevalekî ji me re nivîsiye, ya ji me re dibêje ya ji Dem Partiyê re dibêje, dibê çima hûn cesaret nakin bawekî zelal nabêjin ji Kurdan re dewlet lazim e. Ji Kurdan re statû lazim e. Pergaleke hukukî ya li gorî netimê yekbî lazim e. Hevan no. Vê derê sal û nîve ez YouTube çê dikim, sal û nîve hema di her bernameyê xwe de bi îsrar dibêjim. Ji Kurdan re dewlet lazim e. Ji Kurdan re statûyeke navnetewî lazim e, parastineke navnetewî lazim e. Weke hemî dewletan. Niha mesela em li Swîsre ne? Swîsre 8 milyon nüfusa wê heye. Dibin parastina navnetewî de ye. Çima? Ji ber ku artêşa Swîsrê nebihêze. Fransa bixwaze dikare di rojekê de temamê Swîsre dagir bike. Ama çima nikare dagir bike? Ji ber ku li gorî hukûqa navnetewî tev digere. Em jî dixwazin li gorî hukûqa navnetewî bibin xwedî statû. Em dixwazin bibin xwedî dewlet. Hûn ê bibêjin hêza me tune. Ne rast e. Hêza me ji hemî milletan zêdetir e. Vê dünyayê de hêza herî siyasî di destê Kurdan de ye. Vê dünyayê de milletê ku herî zêde di demekî kin de radibe serpiya reaksiyon, helwest nîşan dide milletê Kurd e. Me nîşan da di Kobanî de jî, di mesela Kobaniyê de jî, di êrişa van çeteyên dewleta Tirkiyeyê vê dawiyê ser Rojava de jî Kurdan xwe îspat kir ku milletê herî siyasî ye, milletê herî aktif e, wextê ku bi xeteriyê re rû dimîne. Aktif e. Dilive yani. Ji ber vê milletê Kurd eger bixwaze li ser xeta netewî dikare bibe xwedî dewlet. Hûn ê bibêjin eger em bibin xwedî dewlet, dibe ku gendelî di nava me de çê bibe, dibe ku em bibin despot, bibin dîktatör, dibe ku em xirab bin, dibe ku em zulm li xelkê bikin. Ji ber vê yekê baş e ku em dewlet çê nekin, ji ber ku em jî dibin zalim wekî xelkê. Vaya ne rast e. Çima ne rast e? Li vê dünyayê milletên ku ji xwe re dewlet çê dikin, ji bo ku rêvebirê wan nebin despot, nebin dîktatör, mekanîzmeyekî çêkirine. Em jê re dibêjin hukûk, meclîs, em jê re dibêjin destûra bingehîn. Mesela destûra bingehîn, qanûn, meclîs hemî hene ji bo ku pêşî li rêvebirên dewletê bigirin. Rêvebirên dewletê ji bo ku li gorî xwe, li gorî kêfa xwe dewletê bi rêve nebin, pere nedizin, zulm nekin, insana nave ji hepsê, ji ber fikrê wan însanan ji jiyanê dûr nexin, ji bo ku perwerdeyî bi rêk û pêk were, çi dikin? Sistemekî hazir kirine, destûra bingehîn. Mesela destûra bingehîn çi ye? Hevpeymanî ye. Tu kesekî nikare derkeve dervê destûra bingehîn. Wê demê kes nikare bibe despot.
herkes bi hilbijartinê tê ser hukm. Tu kesekî ne ilahiye. Tu kesekî ji jor ve nehatiye, li ser me nehatiye ferz kirin. Wê demê em li gorî hukûqê eger dewleta xwe birêve bibin, îjab nake em bitirsin. Vê jî me dikare bibêje hevalno, dewleta herî xirab a Kurdan, ji aliyê Kurdan ve were birêve birin, ama dewleta herî xirab a Kurdan çêtir e ji bindestiya Tirkan. Bila Kurdekî zalim were ser hukm li Kurdistanê, bila feodal be, ji ber ku Kurdê herî xirab çêtir e ji bindestiya Tirkan. Mesela anha wî rojê hat bîra min ya. Mesela ez qusurê nedirin, ez were sohbet dikim yani. Nirin. Tayyip Erdoğan anî bîra min. Mesela Epstein derketiye ne? Li Amerîkayê. Ev ku zarokan dixwin, işkence li wan dikin, ditirsînin, tecavüz dikin, nizam çi dikin. Zulmekî ecêb derve hişî însanan heye li wê derê. Qasî ku em dibînin, dişopînin. Em nizanin. Qas rastê jî em nizanin. Mesela çima em nexerîbê vê yekê ne? Tişta ku dewleta Tirkiye li Kurdistanê kiriye di van pêncî salê dawiyê de ji Epstein xirabtir e. Di dosyayê Epstein de me nediye ku zarokan bi saxî avêtine nava agir. Mesela me nedîtiye. Ama dewleta Tirkiye zarokên me saxî avêt nava agir hem jî li Mûşê. Malbatekî sax kuştin, zarokê wan jî saxî avêtin nava agir. Di dosya Epstein de me nediye mesela xaniyekî dişewitînin insanên di nav da bi tev insanên di nav da dişewitînin. Me nediye. Pitekê me avêtin nava agir. Mesela di dosya Epstein de me nediye. İşkenceya ku li zindana Amedê li xortên me hatin kirin. û xortên me, şoreşkerên me ji bo teslîm neyne girtin, mecbûrman dawî li jiyana xwe bînin. Xwe şewitandin ya. Ya ji vêya zêdetir îdî tiştekî ye mesela. Mesela bifikirin hûn 25 salî ne, xortin, entelektûelin, hûn ji jiyanê pir zêde hez dikin. Ama zulmekî wisa sal we tê kirin, ez naxwazim wê zulmê di vê derê de ji we re bêjin ji ber ku zarok jî li me temaşe dikin. Zulmekî ecayîb mezin li we tê kirin. Yani ji her tiştî, yani her tiştî ku tê hişê we. Tiştî ku di dosya Epstein ya li Amerîkayê de tune ye, li Amedê hate pêkanîn. Dewleta Tirkiye, kirinên dewleta Tirkiye ji naveroka dosya Epstein girantir e. Kî îtiraz dike bila were em vekin meselê. Ya. Çeteyên dewleta Tirkiye di vê êrişa dawiya li ser Rojava de bedena insana jê kirin qelbê wan xwarin. Yani ew qas insanên rezîl û riswan in. Tirk, çeteyê wan û wanê Şamê hemî mîne hebin. Em hatine ketine nava van hovan û em hewl didin bi van însanlara bijîn. Em dixwazin. Mesela ya bi tu şiklekî nakeve serê min. Ya em wekî milletekî qedîm ê rojhilata navîn çend hezar sal em li wê derê ne? Hûn bêjin 5000 sal, hinekî wan bêje 3000 sal, hinekî bêje 7000 sal e em li Mezopotamyê ne? Em li dora çemê Firat û Dicle em li wê derê bi cih bûne. Em mirovên herêmê ne. Medeniyet hatine û derbas bûne, çûne di ser me re derbas bûne, çûne Ewropayê û em li wê derê mane. Me genim keşif kiriye, me hesp kedî kiriye, me medeniyet afrandiye ne? Tamam. Paşê jî di ser me re pir milletên koçber tên û derbas dibin. Ê ku tên îstila dikin, dagir dikin, êrişê me dikin, me dikujin, bi her şiklekî me xweparastî heta îro. İskender jî ji Ewropayê hat. Ne mesele. Ama Tirk jî 1000 sal piştî wan ji Asya navîn hatin.
Çima basa dikim hatine vedere bi vî hovîtiye xwe em entegrê wan dibin weke millet. Ji ber vê yekê hişê me qebûl nake. Ji ber ku em xwedî kültûrek pir dewlemend in. Em mirovên asîlzade ne. Em entegreyên kültûrê xelkê nabin çünkü ji kültûrê xelkê tune ye. Mesela kültûra Tirkan tune ye. Milletê Tirk bê kültûr e. Mesela insanê ku iddia dikin ku milletê Tirk xwedî kültûr e bila were. Bila pêşî îspat bike ku Tirk e. Ne Tirk e. Ji ber ku bi kültûra xwe hatiye. Ya ji Yunanistanê hatiye, ya Rûm e, ya Çerkez e, ya Gürcî ye. Êwan ew milletên xwedî kültûr in. Xwarina wan heye, urf û adetên wan heye, kincên wan hene, rast e. Hemî milletên derdorê hatine ji xwe re gotine Tirk. Ji ber ku bûne Tirk yani bi darê zorê. Îje ew millet bi kültûra xwe bûne Tirk. Esas ew kültûr ne a Tirkan e. Ji ber ku Tirk kültûra wan nemaye li holê. Wenda bûye. Şûye yani. Belkî kültûra wan hebiye zemanê xwe de ama ana tune ye. Yani tu tiştekî Anadolî dişibe weke Asyaya navîn. Naşibe. Yani vê derê de em dibînin milletê Kurd, milleteke asîlzade, xwedî kültûrekî kevn ne mümkün e ku adapte yani adaptasyon ne mümkün e entegre kültûra xelkê bibe. Pêdiviya me pê tune. Kültûra me têra heft milletan dike. Urf û adetê me têra heft bavê Tirka dike. Tenê zimanê me têra heft bavê Tirka dike. Yani kî dikare min entegreyê Tirkiyê bike? Çawa mümkün e ya? Ancak ew dikarin entegrê wê çand û kültûra me ya dewlemend bibin. Em dikarin deriyê xwe vekin. Ew dikarin werin medenî bin. Li ser sifra me medenî bin. Li ser bêdera me medenî bin. Li herema me medenî bin. Dikarin ji me çand û kültûrê fêr bibin. Ajotinê fêr bibin. Xwezayê fêr bibin. Merû çawa genim dajo, merû çawa dara dişîne. Mesela çend hezar darê me zeytûnê li Efrînê talan bûn, hatin jêkirin, ji alî Tirka ve. Mesela ez çawa dikarim adapte wê kültûrê bibim? Ew hatin Efrînê kültûra ku me danî bû, me çandibû, tev xirab kirin. Adetê wan wisa ye. Ya. Mesela li Rojavayê Kurdistanê jî ew rejîma Baas ku em dibêjin ya Esad û kurê wî û falan bêvan nehîştin li Rojavayê Kurdistanê însan darekî danê pêşî mala xwe ji bo disiya wî de rûnêniya. Nehîştin. Ew adet tune li cem wan ama li cem me heye. Cem me adetê bostan heye, ajotin heye. Ê me em di nava xwezayê de em dikarin bi mehan bijîn ji nebatên xwezayê. Ji xwezayê em dikarin bijîn. Yani vê derê de ez netewperestî nakim. Ez behsa rastiyekî dikim. Rastiya Mezopotamya. Rastiya Anadolu'ya. Anadolu neyê Tirkan e? Mezopotamya neyê Tirkan e? Mezopotamya neyê Kurdan e jî? Ez behsa milletên herêmê dikim. Mesela Ermenî bi qasê Kurda xwedî kültûr in. Em dikarin adapte yan jî entegrê Ermeniyan bibin. Ermenî dikarin entegrê me bibin. Em ê hevin. Asûrî, Sûriyan, qismekî Ereb em dikarin. Ama Tirk herîb in. Tirk nejmene. Ama dîsa jî deriyê me vekiriye ji wan re. Qet ne mesele ye. Ama em adaptê wan nabin. Na. Ne mümkün e yani. Hakikaten ne mümkün e. Yani tu dara hurmet karî bînî Ewropayê. Tu karî bibînî Norwecê dayînî û jê hurme jê fêkî bigirî. Çawa mümkün e yani. Li gorî Norwecê dar lazim e. Hewa wî sar e, xurme nayê. Hevan no. Ez hewl didim çi ispat bikim ji we re. Min mesajê we jî nedît. Na na, çand tune hevan tune. Yani
Dibe êdî em rastiya xwe bifikirin. Ji ji netewa Kurd re çareseriyekê daîmî lazim e hevan min. Vaya tiştê dibêjim ne suç e ha. Mesela tu van tiştê ku ez dibêjim, tu mehkemê Tirkiyeyê de jî dikarî bêjî, li Meclîsa Tirkiyê jî dikarî bêjî. Mesela va hemî tiştê ku ez ji we re dibêjim, ji milletê Kurd re dewlet lazim e. Mesela merû wekîl be vê gotinê li Meclîsa Tirkiyê dikarî bînî ziman. Tu bêjî ya hurmeta me heye ji we re wekî milletê Tirk ama divê hurmeta we jî hebe ji me re yani. Çawa ku hûn bûn xwedî dewlet, em jî dixwazin bibin xwedî dewlet. Yani em bibin xwedî dewlet, hûn bibin xwedî dewlet û em paşê bi hev re bijîn. Problem tune ye. Em paşê dikarin sînorên navbera xwe rakin. Wekî Fransa, Almanya. Mesele ne yani? Lê dibe em wek hev bin. Edalet ew e. Demokrasî jî ew e. Yani em demokrasî çi ye? Millet çi dixwaze ew e ya. Milletê Kurd dixwaze. Milletê Kurd dewletbûnê dixwaze. Hêza milletê Kurd jî heye. Bila kes milletê Kurd bêhêz nebe. Milletê Kurd pêncî salan li hember dewleta Tirkiye şer kir û bi ser jî ket. Rast e ne rast e? Rast e. Yani eger di salên 2000 da em li ber avakirina Kurdistanekî serbixwe bûn yani. Em tam dihatin berê. Pîrûz derketin çê nebû. Ew jî xetayê me bû yani. Kemasiyê me bû. Îro jî ne dereng e. Îro jî ne dereng e. Ez behsa şerê çekdarî nakim. Weke millet merûv îsrar bike, merûv di dava xwe de îsrar bike. Yani armanca te rast be problem tune. Armanca te ne rast be tu bi kîjan şiklî mücadele dikî bike bi ser nakevî. Çünkü arman şaş e. İstikamet divê rast be. Niha netewên yekbî 27 barhilgirên alîkariyê şandinê Kobanî vê derê de jî tiştekî heye. Mesela alîkarî diçe Kobanî, çûye Kobanî lê li millet nayê belavkirin. Li Kobanî ez pê dihesim hevano ji min re telefon tên ji wê derê alîkariya ku tê wê derê di depoya de dibîne. Mesela ew qasa kamyon barhilgir ji Bakurê Kurdistanê hatin ji deverên din hatin netewên yekbî şandin li millet wek hev nayê belavkirin. Di depoyan de maye. Vayê ez ji ber xwe dernaxim ji min re telefon tên dibêjin alîkarî negîştiye me. Alîkarî negîştiye cîranê me. Alîkarî negîştiye mehla me. Ha, vê derê de em gilî dikin. Alîkariya ku netewên yekbî şandiye Kobanî, şaredariya Kobanî belav dike, komîn belav dike, kî belav dike nizanim. Lê gilî tê ji me re gilî û gazin ji tên ku dibêjin heva alîkarî li millet wek hev nayê belavkirin. Yan jî qet nayê belavkirin. Bila dengê me biçe rêveberiya Kobanî. Suçê tu kesekî tê de tune ye. Suçê Dem Partî tune ye. Suçê kesî tune ye. Rêveberiya Kobanî vê yekê çawa organize dike? Dengê me bila biçe wan. Niha hevanno saziyekê netewên yekbî karwanekê nû yê alîkariya mirovî şandiye Kobanî ji 27 Trumpek tê barhilgir. Xwarin heye, doşek heye, kelûpelên din hene. Alîkariya ji bo zarokan heye. Ji bo nexweşxane îstasyonên avê jî sotemenî hatiye şandin. Baş e. Ev saziya netewên yekbî li ser mijarê daxuyaniyekî belav dike dibêje karwanekî alîkariya mirovî erê anha derbasî herêmê bîye. Ji xwe piştî nîvrê hat me fotoğraf dîtin rast e. Di nava wesayîtan de kelûpelên doktoryan heye ê pizîşkî, tenduristiyê, xwarin û zadên bingehîn hene. Wekî din hevanno yani ji bo xizmetên tenduristî baş e çûye wê derê. Lê meselê hel nake. Heqeten meselê hel nake. Divê li millet were belav kirin û sînorê di navbera Sûrûc û Kobanî de anha divê rabe. Anha. Milletê me yê Bakurê Kurdistanê di şûna pîrozkirina heştê Adarê de divê ber bi Sûrûcê ve biherike wî sînorê rake. Jinên Kurd eger li pê azadiyê ne
divê pêşî milletê me Kobanî azad bike. Heta ku Kobanî azad nebe, hemî çalakî din heram in. Em vî çeteyê got derkin yani. Tom Barak jî çavê me de çete ye yani. Hevalno ana mesela Tom Barak hefteyekê du heftê em dibînin diçetê, carna bi wezîrê karê dervere, carna bi eskerê Iraqê re, carna nizanim Sudanê re hevdîtin çê dike. Anha çûye Cem Rezdar Mesûd Barzanî. Yani çi jî Iraqê dixwaze? Tom Barak çi jî Iraqê dixwaze mesela? Çi eleqayî pê heye? Tom Barak li ser navê dewleta Tirkiye dixebite, armanc hilweşandina Başûrê Kurdistanê ye, weke Rojavayê Kurdistanê. Pêşî bi Kerkûkê dest pê dikin. Anha waliyê Kerkûkê Kurd e, lê desthilatdarî bi temamî ne destî wî de ye. Mesela çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyê ew jî ez wisa divê qenaetê de me Erebên nijadperestin xwe wisa pênasî dikin. Diçin malê Kurdan talan dikin, Kurdan ditirsînin, ji malê wan derdixin, dixwazin koçber bikin. Lê Kurdan destûr neda. Mesela hêjî ehmeqin ku dixwazin Kurdan bitirsînin. Li Kerkûkê, li Rojava. Ya wema Kurd ditirse heqetin. Nemimkün e yani. Ji ber vê Tom Barak aniha li ser navê dewleta Tirkiye diçe, Rezdar Mesûd Barzanî jî muheqqaq tehdît dike yani. Ji te re bêjim. Yani ez ana gotinê wî dixwînim, gotinê wî de temam nezaket, mezaket, gotinê nezaketê bi katîne. Lê di eslê xwe de di pişt perdeyê de gefên dewleta Tirkiye jê re dibêje. Mesûd Barzanî ragihand ku divê hikûmeta Iraqê a ku wê were avakirin, girêdayî bicihkirina destûrê be, prensîbên federalîzmê be, divê qanûnên wekî madeya sed û çillî û petrol û gazê werin derxistin. Mesela ev jî problemekî ye yani. Hikûmetekî nû ava bibe, gelo ew ê girêdayî prensîba federalîzmê be. Ji ber ku ev Tom Barak gotibû federalîzm ne li gorî rojdatana wî ne. Ya. Mesûd Barzanî îro li Pîrmamê balyozê Amerîkayê Tirkiye Tom Barak qebûl kir. Di hevdîtinê de Mesrûr Barzanî jî amade bû, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê. Dibêje pêwîstiya me bi nêrînên binêrin. Tom Barak kêfxweşiya xwe aniye ziman vir da wê de dibêje dixwazim pir xweş bû Rezdar Serok Barzanî re min hevdîtin pêkanî. Spasiya rola wî kiriye ji ber pêşî li şerê li Rojava girtiye. Yan jî destûr nedaye ku şer û alozî zêde berfireh bibin. Rolek lîstiye. Hewlên Serok Barzanî ji bo aramiya Sûriyê, serkeftina peymana di navbera Qesedê û Şamê de ye. Ji ber vana spasiya xwe pêşkêş kiriye. Vana hemî yaxin hevan. Wekî din mesela divê pêdiviya me bi şîretê wî heye. Yani Tom Barak. Tiştekî wisa dikare bêje? Na. Di civîna hêjdê çilê de bû. Tom Barak bêhurmîyetekî pir mezin kir. Di civîna ku İlham Ehmed, Mazlûm Ebdî, Rezdar Mesûd Barzanî wan hemû tê de bûn, bêhurmetiyekî pir mezin kir li ser navê Şamê û li ser navê dewleta Tirkiye gef li Kurda xwar. Paşê ew peyman, mesela got tu tiştekî we tune ye, tiştekî we nemaye. Qesedê êdî ne hev peymanê me ye jî. Em Qesedê nas nakin êdî. Me Qesedê bi kar anî heta vê derê êdî êdî xilas. Bêhurmetiyekî pir mezin bû. Ew peyman, Kurdan jî ew peyman avêt çöpê, çû. Mesûd Barzanî jî qala dîrok û xebata gelê Kurdistanê kir. Wan komkujiyên ku li dijî gelê Kurdistanê hatine kirin bi bîranî dibê. Gelê Kurdistanê tim daxwaz aştî û pêkvejiyanê kiriye. Xwestiye ku pirsgirêk dûrî tund û tijî were çareserkirin. Barzanî li ser mijara Iraqê jî destnîşan kir ku girêdana bi destûra bingehîn re, girêdana bi prensîbên hevbeş re, li hev kirin, hevsengî li Iraqê bila pêş ve biçe. Berjewendiya gelê Iraqê di bi cîhanîna destûra bingehîn de heye, serweriya Iraqê de heye. Niha divê Iraq bi hemû cîranên xwe re xwedî berjewendiyên hevbeş be. Şîrîgatiya di navbera Amerîka û Iraqê de li ber çavan were girtin. Temam.
Rêzdar Mesûd Barzanî teqez kir ku divê hikûmeta ku niha li Iraqê tê avakirin pêbendî bi cîhanîna destûrê be. Aynı tişt e. Yani destûra bingehîn ûdîtî da çi ye? Mesela kanûna petrolê, kanûna gazê, maddeya sel û çilî, kanûnên ku bi cîhkirina federalîzmê yani bi cîhanîna federalîzmê li Iraqê ferz dike. Mesela ev kanûn hemû dibe werin parastin. Veya tombarak ra dibêje. Li ser meseleya Serokkomariya Iraqê jî diyar kir ku ev post para Kurdistanê ye. Serokkomariya Iraqê dibe daîma ya Kurdistanê be. Ji wê em tavîzan nadin. Ji ber vê yekê divê mekanîzmeyekê guncaw ji bo diyarkirina namzetê serokkomariyê hebe ku îradeya xelkê Kurdistanê nîşan bide. Li ser mijara Serokwezîrê Iraqê jî niha kî dibe Serokwezîrê Iraqê? Balkişan ser parastina berjewendiyên Iraqê. Yani ji bo Iraqê kî baş e bila ew bibe Serokwezîr. Çarçoveya hevahengiya biryarê dide yani çarçoveya hevahengiyê biryarê dide ka kî bibe namzetê postê Serokwezîrtiyê. Îja hevano mesele Amerîka Sudanê dixwaze. Îja aniha Tom Barak hatiye ji Barzanî re dibêje divê hûn jî Sudanê helbijêrin. Yani hûn wî weke namzet diyar bikin. Lê Kurd ji qas qebûl dike nizanim. Wekî din hevano. Yani pêvajoya siyasî ya navxweyiya Herêma Kurdistanê rewşa herêmê mijarên din ên hevdîtinê bûn. Başûrê Kurdistanê hevando viya jî bêjim Başûrê Kurdistanê dibin xeteriyekê mezin da ye weke Kobanî. Weke Rojavayê Kurdistanê. Her tişt xilas nebiye. Mesela aniha waliyê Hesekê Kurdan e. Garantiye wî heye destê bide. Mesela sibê du sibe hêzê wê eskerî hinekî lawaz bibe. Hêzên Şamê hinekî hêz û quwetê bigirin. Ji dewleta Tirkiye, Erebistana Suediyê quwetê bigirin. Wê çawa be? Ew ê qayyûm bavêjin Hesekê. Ew ê waliyê me ê Hesekê ew ê ji wezîfeyê bigirin yekî nû bavêjin. Pir dengê xwe derbixe wê bavêje hepsê. Mesela waliyê te bavêje hepsê tu dikarî çi bikî mesela? Tu dikarî bêjî tu xwedî peymana xwe dernekî. Çi peyman? Kîjan peyman? Kîjan peyman? Ev însanên hemberî me, raqîbên me îdeolojiya wan çawa ye? Ji bo tu bigêjî armanca xwe her cure dere wan dikarî bikî. Takkiye dikarî bikî. Tu dikarî dijminê xwe bixapînî. Xwedî li soza xwe dernekevî. Vaya ev karakterê wan e. Ji bo tu bigêjî armanca xwe her cure hîlekarî dikarî bikî. Tu wextê vê yekê nizanibî tu bi raqîbê xwe re çawa dikarî mücadele bikî? Divê tu rastiyê wî zanibî. Ew wisa ye. Dewleta Tirkiye wisa ye, çeteyên Sûriyê jî wisa ne. Wana hîlekar in. Wana sextekar in. Xwedî sozê xwe dernakevin. Hevano sibê saet di nazdan de hûn zanîn kî mîvanê min e ka ez herim bînim deqekî. Sibê mîvanê min Yehuda Ben Yosef serokê Cemaeta Cihûyên Kurdistanî ye. Yani hemî cihûyên Kurdistanî zemanê xwe de li Kurdistanê pir Yehûdî hebûn, pir cihû hebûn. Niha ew vegeriyane İsraîlê. Baş e. Qismekî wan Kurdî zanin, qismekî wan Kurdî nizanin. Birêz Yehuda Ben Yusuf jî dikare bêje feq nake. Serokê wê cemaetê ye. Hejmara wan bi qasî 200,000 heye. 200,000 Kurdistaniyên cihû niha li İsraîlê hene. Bandora wan li ser hikûmeta İsraîlê çi qas heye? Birêz Yehuda Ben Yosef diçe Wezîrê Karê Derve İsraîlê dibîne. Hevdîtina pêra çê dike ji bo mesela Rojava. Wextê ku İsraîl bixwaze xwe bigîne Kurdan, di ser wî re xwe digîne Kurdan.
İsrail bu xaze mesajekî peyamekî bide Kurdan di ser wî re xwe dikine Kurdan. Çünkü ew e serokê cemîheta Kurdên cihû. Ya hûn dikarin bêjin Kurdên cihû ya hûn dikarin bibêjin cihûyên Kurdistanî. Êdî Kurd bûne cihû yan jî cihû hatine Kurdistanê bi cih bûne ew meseleyekê dine sibê em ê jê bipirsin. Îja Birêz Weysî Dag wê wergerê çêbike ji ber ku rêzdar Yehuda Ben Yusuf wê îngilîzî baxife. Weysî Dag Doktor Weysî Dag wê wergerîne ji îngilîzî wergerîne Kurdî bi Kurdiya xweş. Çend cara bû mîvanê min Weysî Dag pir serkeftî derbas bû. Bernameyê me bîwêre. Hevalê min ê Ronî Rihacî ji xwe ew ê li kêleka me be. Ew ê bi tecrübê xwe, bi zanîna xwe ya di derheqê cihûyan de, di derheqê rojata navîn de Ronî Riha bi zanîna xwe ya di derbarê tekiliya Kurd û İsraîlî de ew ê pirsan bipirse ji Yehuda Ben Yosef. Ew jî bersiv bide me. Îja hin îdia hene. Gelo Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê heta niha çend cara bi İsraîlê re civîn pêkaniye. Gelo daxwazên Kurdan ji İsraîlê çêbûne çê nebûne. İsraîlê heta niha çi ji Kurdan xwestiye mesela. Gelo heqeten İsraîlê baweyekî fermî yan jî di civînên veşartî de ji Kurdan xwestiye ku pê re di nava tifaqê de be ji bo ku me bikare bi hev re di dîzayna nû ya rojhilata navîn de tifaqê bike bi hev re. Kurdistanekî bi hev re ava bike filan. Tiştekî wisa bîye nebiye sibê em ê jê bipirsin Rêzdar Yehuda Ben Yosef wê bersiv bide pirsê min û hevalê min Ronî Riha. Tabii şîroveyên Weysî Dag jî wê hebin. Ew ê jî biaxife li gorî agahiyên xwe. Yani eger sibê saet çi bû? Sibê saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê. Saet 21 de li gorî saeta Kurdistanê. Baş e? Wekî din ez hema vê nûçê jî ji we re pêşkêş bikim hûn zanin hevalno jina Dêrsimî aniha biye wezîra parastinê ya Holanda bawekî fermî sonda xwe xwar û bû wezîr. Weya muhîm e ez dibêjim qey muhîm e. Yani kîjan ferdekî Kurd li ku dire dunyayê bibe xwedî otorîte, xwedî erk weya ji bo me muhîm e. Di meseleyên dîplomasiyê de jî muhîm e, di meseleyên din de jî muhîm e. Çima nebe? Bila însanê me hebin. Belkî îro sibê bi kêrê me nayê ama salekê din karekî me dikeve aliyê wê. Kurdistan welatê bavê me tenê nine kî? Wê yê jî ne? Elbet yani Dîlana Dêrsimî ew jî ferdekê Kurdistanê ye. Yani piştî danûstandinên dûr û dirêj hikûmeta nû sond xwar li Holandayê dest bi karê xwe kir. Jina Kurd ya Dêrsimî Dîlan Yeşîlgöz di kabîneya nû de bû wezîra parastinê û alîkara serokwezîr. Du erkê wê hene. Piştî hilbijartinên sala 2025 hevdîtinên koalîsyonê 317 rojan ajotin. Ev hevdîtin bi encam bûn. Di vê çarçovê de hikûmet ava bû. Aniha jî êdî dest bi karê xwe dikin. Kabîneya nû dest bi karê xwe dike. Yani wezîfeya Dîlan Yeşîlgöz aniha ji îroşûn ve biye fermî. Êdî hûn dikarin bibêjin jinekê Kurd wezîra parastinê ya Holandayê hevalno. Ez têm cem we. Ez ana li mesajê we dinêrim. Textê wan mala te ava ji bo alîkariya we gelek spas dikim. Ya 10 abone te aniye ji me re. Hevalno ji kerema xwe re bibin abone ya. Textê wan mala te ava. Gelek spas dikim. Mesele bi vî şeklî ye. Ez binêrim nûçeyên deqeya dawî hebin. Ez hema ji we re pêşkêş bikim.
Eger tu nebin sibê dî du sibê ye. Nêçîrvan Barzanî û Tom Barak jî li hev civiyane. Tom Barak li pîsiyê digere, li xirabiyê digere li Iraqê. Ji we re bêjim. Hefta borî li Iraqê bû, anha derbasî Başûrê Kurdistanê bûye, li wê derê êdî çi digere li pê kîjan plan û projeyan e, di rojên pêşme de wê derkeve holê. Çavê me bila ser Kobanî be, di rojên pêşme de binêrin derekî binivîsînin. Yani ez zû bi zû ez şaş nabim hevanno. Di rojên pêşme de eger İsraîl û Amerîka êrişê ser Îranê bikin, di wê tarîtî û di wê kaosê de dewleta Tirkiye vê dike firsend, êrişê Kobanî dike. Bi rêya çeteyên xwe. Kiriye serê xwe. Ew ê qedera Kobanî bike weke ya serê Kanî û Efrînê. Wisa dixwaze, ez nabêjim dike. Milletê me yê Bakurê Kurdistanê eger helwesta xwe nîşan bide em ser dikevin. Eger hûn bihêlin ser milletê me yê Kobanî pir zehmetî dikişînin ji ber ku ev bû nivîskê 35 rojan milletê me dibin dorpêçê de ye, mehv bûye, milletê me yê Kobanî pir westiya ye, tî û birçî ye, nexweş e, ancak pêdiviya wan bi me heye, bi Kurdên Bakurê Kurdistanê heye. Başûrê Kurdistanê hevanno xwe îspat kir. Başûrê Kurdistanê di mesela Rojavayê Kurdistanê de bi têra xwe rabû serpiyan. Silêmanî, Hewlêr, her der. Yani vê rewşê em ji bîr nekin. Dewleta Tirkiye êrişa ser Îranê ji xwe re dike firsend, êrişê Kobanî dike. Bila çavê me vekirî bin. Ji nihava em dikarin xwe amade bikin. Weşanê xwe yê televizyona amade bikin, YouTubeê xwe amade bikin, weşanê taybet amade bikin. Milletê me dibê xwe hazir ke. Ya fikra min ev e. Ez xatir ji we dixwazim hevanno bi hêviya rojên xweş azad sibê ez biwere me. Sibê saet 19 de li gorî saeta Ewropayê ez ê bernameçî bikim. Ji kerema xwe re ji bîr nekin gelekî mühîm e. Rêzdar Yehuda Ben Yosef em bi tenê nehêlin. Hûn jî pirsê xwe bikin. Hûn jî pirs bikin. Tekîliya Kurdan, Cihûyan, İsraîl, plan û projeyên İsraîlê ji bo Kurdan çi ye? Hemî pirsê xwe binivîsînin sibê. Mala we ava. Her hebin.